Hindek ji wan xeletiyên barbelav di nav xelkî de derbarey nivêja cenazeyê. Ya yekê dibînî komeka mirova şûlê xwe yê hêlay karê xwe yê hêlay ji netîcê viyana xwe bo vî mirî yê hatî newêrê. Belê pa demê dibîte demê nivêjê dibînî keselanî tembelî li dev vî kesê peyda dibîtin û evî ecrê hinda mezin ji destê xwe diketin. Û nahêtin çar tekbîrata nivîjê li ser evî xweştiviyê xwe biketin. Hem xêr e bo wî û hem wesa hem bo vî kesê mirî jî ecir û padaş der nik Rebbil Alemînê. Xeletiya duwê ya meşhûr di nav xelkî de gelek ji xelkê nivêja dikin heta nike wesa di nivêja cenazeyê digihin kirin û nekirina wê wekî yek e. Bêşik wekî yek nîne yan jî dibêjin bira malê sinet e. Ferz e, belê pa ferzeka çawa ye li ser hindeka ferza bikin. Heke hindek pê rabûn guneh ser hemiya ra dibêjin ferz û kîfaye. Ev ferz û kîfaye jî wel te neke tu bêjî manê ferz û kîfaye ye hindeka kir hema bes e ne. Misabeqê bikin û minafisê bikin di wergirtina van xêrê bi sanahî de. Herwesa xeletiya Sêyê, gelek kes demê nivêjê dikin dê pisyar kin aya dirist em nivêj duaya kurdî bêjîn, dirist e demê selawata me nezberin em çi nebêjîn. Bira temenê te gelek e û Rebbil Alemînî hêz û şen û zekîrên dayne te. Kêmasiyeka mezin e te de heyî wek tu takekê bisilman çendîn nivêja dikey heta niketa selawatê Îbrahîmî ji ber nebin. Ev selawatê di nivêjê de, lewa pêdiviya vana ji ber kê ne bes tenê bo nivêja cenazeyê belku bo nivêja ferz jî, Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed heta du mahiyê. Yan ew duaya tête kirin bo mirî. Ew duaya warid bû ji sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem, Allahumma ighfir lehu warhamhu wa'fu anhu heta du mahî kê. Herîz bin ser jiberkirina van duayê tenê hem bo me bi xwe wek ecir û hem bo ev birayê em ser nivêjê dikin, ev xîşka em ser nivêjê dikin, çi di mîzana hesenet wan de. Xeletiya çarê, ev gelek kesa dê bînî tekbîrata çarê de demê destê xwe dane serê kodû piştî tekbîratê dê bêdeng bin û çi nabêjin. Ne ji sunnetê ye tu bêdeng bî belku ji sunnetê ye tu duaya bikey cib'am bo mirî û saxên bisilmana hemî ye.